Ew berxwedaniya ku Arî Mîrkan û hemî berxwedêran li Kobanê de nîşan dan, bû sedemê ku hêz û moralê motîvasyoneke hê daha meztir da gel. Ew kesên ku hetanekî wê demê qet xwe tevlî wê çalakiyê nekirin, nedîtin, tenê di raya giştî de dişopandin, ew hêz û motîvasyonek da pêş ku îro li sînor di pêşengtiya jin û ciwanan de ev berxwedanî hate mezinkirin. Nobet ku li wê derê hate kirin, berxwedanî hate kirin ku keçên ciwan xwe xwestin derbasî Kobanê bikin, ew bi hêza mezin ku Arîn Mîrkan li wir derê derket wek sîmbolekê, sîmbola azadiyê, çawa Bêrîtan bû sîmbolek, îro Reşan bû sîmbolek, îro Arîn Mîrkan jî bû sîmbola tekoşîn û berxwedaniyê li hemberî van dijminên hov ku îro pêşiya wê hate girtin. Arîn Mîrkan ne tenê wek jinek, wek berxwedêrek, heman demê di mejiyê van faşîstan ê zilimkaran de, dijminê mirovahî de êdî xwe bi wê çalakiyê kire mejiyê wanê ka. Ev jî bû sedemekî ku nîşana berxwedanî ku keç û xortên Kurd dimeşîne, taybet jinên Kurd ku îro bi slogana Jin Jiyan Azadî tenê û ne weke sloganekê, heman demê weke felsefeyekî ku derkete holê bi gotina Em yanî Kurd ji mirinê meztir in, em ji mirinê meztir in, bi rastî jî ew berxwedan û tekoşîn.